Li navçeya Farxînê ya Amedê 10 rojin derketina derve qedexeye. Ji ber vê yekê jî xelk nikare pêdiviyên xwe yên rojane peyda bike. Pirsgirêka herî mezin jî peydakirina nan û av e. Heta niha tenê baroya Amedê bi awayekî berbiçav dest bi komkirina alîkariya mirovîn kiriye û dê ji Farxînê re bişîne. Di mala wan da hubûbatê wan çi hebe wî hubûbatê xwe dixwin êkutine bejî birçîlmîne dona pêr evkê muxtara dora 3000 nan çêkirbû nan dan muxtara û gelek ji mehlê derketibû hatibû dinê tiştekî mala da tune bû ji wan malara alîkarî kirin. Piştî baroya Amedê komeleya Farxîniyan ji biryar girt ku ji bo Farxîniyan alîkariya xwarin ve xwarin û cil û bergên zivistanê berhev bike. Dilê me heye em wek bataniye, wek temel gıda veya wek nan yani tiştê wisa em dest pêkin yani me qerarsandiye. Diyalogekî xurt hêçê nebiye çünkü em bêjin wisa wekî awayê resmî ku meriv here astengî dertê yani güvenlik nahile meriv dîrek here. Li Farxînê di nava 10 rojan de 7 sivîl û 2 polîs hatin kuştin. Metirsî heye ku şer û pevçûnên di navbera endamên YDGH û polîsên Tirk de dijwartir bibin û rewşa mirovîn jî xirabtir bibe. Heta niha tenê du saziyan ji bo Farxînê dest bi berhevkirina alîkariyê kirin. Farxînê dixwazin sazî û dezgehên din jî alîkariya wan bikin û wan bi tenê nehêlin. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.